Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Roja Alaya Kurdistanê li bajarê Amûdê jî vejand. Duh, 17 Beçileya 2021 Roja Alaya Kurdistanê bû, Xwecehiya Amûdê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li baregeha Xwecehiyê bi amadebûna endamên Xwecehiyê û alîgirên ENKS û kesayetên siyasî Roja Alaya Kurdistanê vejandin. Alaya pîroz hate bilindkirin ku hejmarek helbestên kurdî û dîlanên filiklorî jî hatin pêşkêşkirin. Na ala rengîn rêz û spas dikin. Ala rengîn sembola hebûna û nasnamaya Kurdan e. Tê zanîn ku dewlet û xelkên cîhanî taybetiyek wê heye û desthilatiya dewletê û çespandina wê heye li ser bilindkirina.